Silêman dema te xweş be. Naveroka vê perwerdeyê ji me re dikarî be bêje. Her wiha em dixwazin nas bikin perwerde çi kes di vê perwerdeyê derbas bûn, temenê wa çiqas bûn, asta wa, şert û mercên kesên ku bixwazin tevlî van perwerdeyan bibin gerek çawa bin, kerem bik weşan vateyî. Dem baş Aras, bi rastî jî dema dibe havîn, dema dibistan disekine gelek perwerde dest pê dike. Li aliyekî perwerdên go em bêjin ê çandê ê muzîkê dest pê dike, li aliyekî din jî perwerdê olê jî dest pê dike. Li camiya em bêjin kesên oldar Quranê û şerîetê pêş zaroka dikin. Îslama Demokratî ya bajarê Hesekê îro çar roj civîn ji mamosta re çêkir û ji melên ku li camiya dimînin ji wan re civîn çêkirin ji bo dest perwerdê olî bikin, ji bo dest perwerdê hefizkirina Quranê li camiya pê bikin. Ama anha jî camiya Mus'ab bin Umeyr li vê derê civîn bû çar roj îro roja dawiyê ye. Bi dawî dibe. Ji van mamostan û melana re îro roja dawiyê ye ji bo dî têkevin qonaxeke nuh dest bi perwerda zaroka bikin. Bi rastî jî ev tiştekî balkêş e ku li bajara bajar û bajarokê me ê Hesekê û hemû bajarê dijî ku Îslama Demokratî vê gavê dest pê dike ji bo hefizkirina Quranê, ji bo şerîetê, ji bo gelek tiştên din jî. Bi rastî jî ji bo taybetmendiya her civatekê yanî hinek malbat hene zarokê xwe dişînin Camiya ji bo em bêjin wek minhacekî hevbeş yê Îslama Demokratî ku ew perwerda bidin zaroka li vê derê hazirtî tê kirin. Ji bo zêdetir agahî Xulûd Ebdo bi me re ye, Meclisa Jin ya Îslama Demokratî ya bajarê Hesekê ji me re armanca wan ji va her çar rojê ku we mamoste û mele kom kirin. Gelo va çar rojana de çi nîqaş hat kirin, çi ders hat danîn û ji bo perwerda zaroka demê pêş de hazirtiyê we çi ne? Destpêkê dema we xweş be. Serçava Elo Selem mamoste. Em ê destpêkê bi navê Xwedayê Dilovanî Dilovîn û mêj û silavê Xwedê ser Hezreta Pêxember. Perwerda me îro roja dawî ye. Ev pênc rojê me hemî mele, hemî mamosteyê jin ê dibistana ê di mizgefta derza didin. Dersê ê fêrkirina Quranê, ezberkirina Quranê, Şîrovekirina Quranê ji xwe em nas dikin aneka ezmûnê dibistana wê dawî bûn yanî fe zarok giş berê xwe didin camiya didin mizgefta ji xwe ew mizgeft û camiyê me yanî ew cê herî amin û cê herî balkêş û cerê herî xweş malbat dixwazin zarokê wan lê bin em jî bi wan re ne yanî em dixwazin ev mele û xetîb ê ku derza didin ê ku van zaroka van şagirta dielimînin mamostê me nî jin ê ku derza didin. Me perwerde ji wan çêkir, pênc roj bûn, pênc semîner bûn ser Îslama Dîmoqratî, ser minhacê Kongra Îslama Dîmoqratî ku ê ku derza bide divê vî ji vî minhacî bi hem Quran e, hedîs e, sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam e, eqîde yê fiqh e, bil îdafe ser meqasid şerîa we teraiq tedrîs û ilm tifl ev giş pênc ders bûn, pênc ro bûn. Ji xwe hejmarê mamosta û hejmarê mela zêdî 120 Mele û mamosteyê jin bûn. Dan û stendina wan gelkî rehet bû. Ew jî gelkî kêfxweş bûn ino ev gavaya ji Kongira Îslama Dîmoqratî ku derketiye ino perwerda bi dar dixin, perwerde dest pê kirine ku ji bo ew piştî vê perwerdê wek ezmûnekî şefehî jî heye ino Quranê bi tecwîd xwendinek rast, xwendinek sehîh yanî bixwînin û dor wê ruxsê xwe stîlan bikin û serê gorî vê ruxsê Yanî wê herin mizgeftekê di dua sisiya yanî wê çaxê yanî rehet wê derbas bin mizgefta nû çi nû bi ruxset in ji Kongra Îslama Dîmoqratî. We minhacek jî ji vî tiştî re daniye. Minhac gelo ê bi zimanê erebî bi ya bi her du zimanan bi zimanê kurdî û erebî bi? Ji xwe minhac ji Kongra Îslama Dîmoqratî bi xwe derketiye bi zimanê kurdî û bi zimanê erebî ye jî û hene beşek jê jî bi herfê îngilîzî ne yanî me dixwest ino bes ne bes ino Ezberkirina Qur'ana pîroz di meha rojiyê de di mizgefta bê danîn, him zimanê kurdî û zimanê erebî, zimanê îngilîzî, yanî him zarok tu çi qesî bidi wan û tu çi qesî ilm bidi wan wê wê yanî teqebul bikin yanî zarok in bala wan vala ye, bala wan safî ye fe em dixwazin em îstîfadeyê ji vî zarokî bikin em tiştên qenc, tiştên exlaqî, tiştên rast, dînekî dîmoqratî, dînekî muhemedî wek Xwedê û Pêxember eleyhîsselatu weselam gotiye. 120 mamoste û hevalên jin in. Gelo vana ji bo mizgeftê bajarê Hesekê tenê ne ya mizgeftê bajarok û gundên derdora Hesekê jî? Ji xwe evana ê li Hesekê ne û gundewarê wê û hevalê min ê Şedadê jî tevlî wê bûn. Rojê her rojê tên hazir dibin. Ew jî hejmarê wan dora 13 kesa ye. Fe hejmar dora 120 mela û mamostê jin dikin. Pênc ders bûn. Sûd ji wan hate girtin ji bo demê pêş de ji bo zaroka jî li ser wê em bêjin fêr bikin yan jî perwerde bikin. Bi Xwedê mamoste zane ana nerînê ê mamosta yanî taybet ê mela jî û ê jin jî yanî ew giş digo eno mizgeft cîkî gelkî pîroz e. Eno ana em perwerda em lê didin cîkî rehet e cîkî xweş e. Dixwestin yanî nerînek hebû eno dixwestin ne bes eno carna jî li mizgefta jî mero bide. Wek nadî seyfekî jî mero çêke, mero her wan bibe cîkî din jî yanî mero texyîrekê nemat dûnî nematiyê here. Texyîrekê jî û guhertinekê jî têxe sîstema perwerdeyê de. Xwedê dan û sendina wan gelkî rehet e, gelkî kêfxweş bûn. Eno ev perwerdeya ji Kongra Îslama Demokratî armanca wan nefsa armanca me ye. Eno em dînekî exlaqî, dînekî rast, dînekî civakî, çandî em bela kin. Em zaroka ser vî esasî fêr bikin. Em zaroka ser çanda baqij. Paqijbûnê, çanda rastbûnê, çanda exlaq wek Xwedê û Pêxember gotiye. Yanî Pêxember aleyh selatû weselam Quranek bû Quranek bû li erdê dimeşiya. Bi exlaqê xwe, bi muamela xwe, bi bi dan û snedna xwe, bi rastbûna xwe, bi emaneta xwe em dixwazin vî gişî, vî heme exlaqê Pêxember aleyh selatû weselam em van zarokan fêr bikin. Ji xwe wextê em rîsala xwe bigihînin û em vî tiştê em dixwazin daxwaziya xwe jî em pêk bînin, em ê cîlekî serrast, cîlekî Yanî ku civakê ava bike, ku civakê bi xwe pêv rabe yanî. Fe em bi hêvî ne înşallah bi perwerdeyê havînê ev sê mehê havînê perwerdak xweş derbas bibe û perwerdak rehet derbas bibe û zarokê me fêr bibin û hem jimarê zaroka li mizgefta jî bi gelek e yanî her camîk cana jê digê sedî û cana jê digê dusidî û sêsidî jî. Fe em dixwazin ino ev perwerdeyê me înşallah bi rehet û bi kêf û xweşî derbas be û giş jî fêdeyê bigirin û sûdê bigirin. Spas û serkeftin ji bo. Ser çava mamoste ehla û sehla. Belê a rast wek mêvana me mamosta Xilûd got, got ev perwerda got dane mamosta û mela ew ê ji bona îslameke rast, îslameke demokratîk û gorî wê jî minhacek hatiye dayîn bi du zimana, zimanê erebî û zimanê kurdî hinek axaftinê îngilîzî jî tê de heye. Hiyamê sê meha ew ê were dayîn, piştî wê jî ezmûn hene û em bêjin wek şehada jî ê zaroka bela bike. Bi rastî jî tiştekî balkêş e. Anha li vê derê jî li mezgefta Mus'ab bin Umeyr zêdetirî 120 mamoste û mele li vê derê hazir in ji bo vê pêrwerda ku pênc roja berdewam kir. Belê Aras. Belê nûçekanê me Silêman Tewîr gelekî spas ji bo te ku te ev agahî bi me re parve kirin bi hêviya serkeftinê ji wa dixwazin bawekî zindî ji bajarê Qamiş Hesekê bibûrîn li gel me hazir bû.